Şerek bo jinavbirina hemû destkeftan e. Destkeftên Kurdan li Başûrê Kurdistanê û Bakur û Rojhilat û Rojava yek in. Tenê ev parçe heye ku Kurdên her çar parçeyên Kurdistanê tê de bi serbelindî, bi serbilindî, bi romet xwe tê de diparêzin, bi taybetî piştî sala 1992 an. Niha ewa ku li qadê diqewime dibe ku ne bi dilê me hemûyan jî be. Lê em bêjin tenê di sala 2021 an de gerîlayên PKK çend caran êriş kirine ser Herêma Kurdistanê bi vê vîdeoyê bala we dikêşim ser. Belê. Gava em dibêjin hêrişên gerîlayên PKK bû ser Herêma Kurdistanê yekem cihê ku pêşî her cihî tê bîra me Amêdiyê ye. Ev sinûre ye ku dikevîte ser sinûrê Bakurê Kurdistanê ji aliyekî navçeya Berê Garê, Amêdiyê, Şêladizê heta Tutgehe devera Barzan. Li vê derê 22 meha çara 2020an bi êrişên gerîlayên PKK bi hêceta hebûna wan û topbaranên artêşa Tirkiyê bû ser gerîlan sê sivîl birîndar bûne. Paşî wê di 21 dehan 2020an dîsan sivîlek şehîd bûye bi heman hêcet û rêbazê. Piştra li meha yazdan sê sivîl dîsa birîndar bûne di encama êrişên artêşa Tirkiyê bû ser gerîlayên PKK bi hêceta hebûna wan helbet gava ku derek dişewite tar û hişik bi hev re dişewitin. Cudakirin di nav meseleyê de gelek zehmet e. Hûn dizanin her li Amêdiyê 14 12 2020 dîsa şehîdekê din çêbû. Ew ê jî dilê her kesê êşand. Li meha duwazdan jî hûn dizanin pêşî çend rojan dîsa hêriş hate kirin. Ev ê jî dilê her kesê êşand li sinûrê devera Amediyê. Weke me got ev sinûre gelekî hesas e. Bi piranî gerîlayên PKK piştî sala 1992 em bêjin bi taybetî bi xurtî berê xwe dane van navçeyan û li Sîdekan û wan navçeyan û Amediyê û heta tu digihe devera Barzan xwe asê kirine li van navçeyan di çûl û çiyan kirine çeperên xwe ji bo parastina xwe. Wê çaxê jî hê hêriş çêbû lê ya baş wê çaxê çi birîndar û şehîd lê nekeftin. Li vê derê li Herêma Kurdistanê bi giştî di nava sîh salên hebûna gerîlayên PKK zêdetir û şerê wan digel artêşa Tirkiyê bi hênceta wan topbaranên artêşa Tirkiyê bû ser Başûrê Kurdistanê û danana bingeh û baregehên xwe bi hênceta hebûna wan helbet ji bo parastina sinûrên xwe qaşo ew dibêjin 50 sivîl şehîd bûne. Yanî ew hejmare ne gelekî kêm e. 50 kesên bê guneh sivîl bûne. Ne di destê wan da çek, ne li ser milê wan, ne çi ne çi berjewendiyên serbazî wan hebûne. Ev e sivîl bûne yanî şehîd bûne. Piraniya wan jî li sinûrê devera Berê Garê û Amêdiyê bûne yanî zêdetir ji sîhan. Wê çaxê em behsa gundan jî dikin. Helbet gava ku şehîd çêdibin, birîndar çêdibin, xelk ji tirsan direvin, derbeder dibin, wêranî, kavilî, bêhalî, bêmoralî çêdibe. 504 gund hatine valakirin. Ev e jî hejmareke gelekê zêde li Herêma Kurdistanê ku xelkê van hemû gundan aniha di derbederî û bêhaliyê de ne, ji serwet û samanê gundên xwe her hemûyan jî bêpar in. Lê parêzgeha Hewlêrê navçeya Mêrgesurê ziyanên bi navçeyê ketîne bi dehan milyon dolaran têne xemlandin, ji serwet û saman xelkê wê bêpar e, ji tirsa gerîlayên PKK û artêşa Tirkiyê ji nîşka ve her yek ji wan êrişê bike ne diyar e. 73 gund hene li navçeyê, 55 ji wan gundan bi temamî hatine çolkirin, çîçkek jî di nav wan de nîne. Sinûrekê girtiye, xeta sor e, sivîl her newêrin biçine derdora wê jî. Nahiya Sîdekan jî ji wan navçeyê, herwiha navçeya Çûman 15 gund hatine çolkirin, lê Sîdekan 104 gund ev e jî hatine çolkirin, hemî jî ji tirsa parastina canê xwe, zarokên xwe. Li parêzgeha Dihokê gava me got em behsê hebûna gerîlayên PKK dikin, topbaranên artêşa Tirkiyê dikin bû ser wan, bi taybetî piştî sala 2017 yani xala yekem tê pêş çavê mirovî zerar û ziyanên xelkê parêzgeha Dihokê ne, bi taybetî navçeyên sinûriyên Amêdiyê, Dêrelok, Şêladêz, Barza, Berê Garê li wê derê 25 gund Yani li devera derêkarê derkarê hatine çolkirin her li sinûrê parêzgeha Dihokê. Bi taybet van demên dawiyê de êrişên artêşa Tirkiyê bû ser wê navçeyê gelekî kûr bûne. Dibêjin zêdetirî 15 kîlometre heta 30 kîlometran ketine nav axê. û bi dehan binkeyên xwe yên serbazî bi cih kirine ji bo ku xwe ji bertekên gerîlayên PKK'ê biparêzin ev jî hênceteke mirov dikare bêje. Bi gelemperî 666 gund yanî 666 caran top havêtine wê navçeyê ev tenê di nava du mehan de ha yanî ne ji destpêka şer yanî gelek gelek zêde ye bi rastî di nava du mehan de 25 gund bêne çolkirin û 666 caran top bêne havêtin û 70 mûşek bêne havêtin tu dibêjî ziravê wî xelkî neqetiya be ji tirsan ew dê ku da biçin hemû derbeder bûne bûne kirêdar û di nav mala kes û karên xwe de ne bi neçarî bi neçarî mixabin. Li parêzgeha Duhokê ew yanî topbaranên ku hatine kirin ji ber wana 13 gund di nava du mehan de hatine topbaran kirin û kesên ku aware derbeder bûne di encama wan topbaranan de 2500 malbat yanî ne serên malbatê malbat bi temamî mal û halê xwe çi ketiye nav destê wan li pişta pîkepa wan dagirtiye û reviyane. Ji bo ku xwe biparêzin. Helbet zerar û ziyanên xwezayê jî di navberê de hene. Dibêjin 10,000 zêdetir dûnemên zevî û baxçe bi topên artêşa Tirkiyê ji ber hebûna gerîlayên PKK hatine şewitandin, bûne pûş û rejî. Ew jî hejmareke gelekî zêde bi xwezayê sirûştê navçeyê ketî li parêzgeha Dihûkê tenê di nava du mehan de em dibêjin ne nava yanî şerê sîh salî em ev hejmarên ew qas zêde tenê yên du mehan e. Ez bawerim eger slaytekê din mabîtin belê. Dîsa li parêzgeha Dihûkê em behsê bajarokê Amêdiyê dikeyn ku 348 gund hene di nava wan de 198 gund tenê li parêzgeha li bajarokê Amêdiyê li navçeya Amêdiyê derdora Amêdiyê û gundên wê heta tu digihe berê garê hatine çolkirin xelkê wê her newêrin nêzîkî gundên xwe bibin. Li nahiya Batîfan jî li sinûrê Zaxo 27 gund hatine çolkirin ew jî hejmareke gelekê zêde ye. Hemû jî di encama şerê her du aliyan de. Li Akirê jî helbet ev hejmare kêm nîne. 91 gund hene, di nava 91 gunda de 21 gund hatine çolkirin, xelkê wê newêrîtin biçîte ser mal û halên xwe. Ev jî pirsiyareke divê gerîlayên PKK bersiv bide. Çima Çima hûn dibine sedemê qutkirina nanê jiyanê li ser xelkî? Hênceta diden destê artêşa Tirkiyê heta ku bê pare bihêtin me ji gundan derbixîtin û li ser vê axê ku statûya Herêma Kurdistanê ye bi sedan salan şer bû kiriye qurbanî dane em wiha bêhal û perîşan bin.